Taniya welat dûr e, were lê lê, were lê lê. Birîna dilêm gelek kûr e, were lê lê, were lê lê. Birîna dilêm gelek kûr e, were lê lê, were lê lê. Her roj her şev here were, were lê lê, were lê lê. Bila çavêm te bibîne, were lê lê, were lê lê. Bila çavêm te bibîne, were lê lê, were lê lê. Kanya welat dûr e, were lê lê, were lê lê. Riya kanya welat naz e, were lê lê, were lê lê. Birîna dilêm bi rez e, were lê lê, were lê lê. Birîna dilêm rez e, were lê lê, were lê lê. Her dem her ro here were, were lê lê, were lê lê. Birîna dilêm gelek kûr e, were lê lê, were lê lê. Birîna dilêm gelek kûr e, were lê lê, were lê lê. Ji dengê Cemîl Oste îro me dest bi bernameya xwe ya beşa duyemîn kir. Di vê beşê de beşa mêvana ye malûm e. Di vê beşê de me behsa çîrokan bikin, behsa wêneyan bikin, resma bikin, bê ka di ji bo deroniya zarokan de çi tesîra wê heye, malbat divê çi hayedar bin, eleqeya wan divê ew kesên ku eleqeya wan bi muzîkê re, bi wêneyan re ya jî karekî din re hebe, ev vê hunera nivisandinê ya jî em bêjin ya çîrokan ya jî wêneyan çi tesîr dide ji bo zarokên me, mektebê de çi tesîra wan heye? Em ê vê yekê biaxivin bi berfirehî bi mêvanên xwe re. Cemîl Osta tu bi xêr hatî. Gelek spas, mala te ava, xêra Xwedê li te be. Tu wê mikrofon ewsa piçek ew ke biram ser çavê te jî bivînim vê şevaqa hanê, te dilê me şewitand vê şevaqa hanê. Tu çawa yî baş rehet î înşallah. Canê te sax be hevala Hüseyin, tu çanî baş? Elhemdulillah. Zarokê te jî hene ne wisa? Belê zarok hene. Zarokê te jî hene. Zarokê te mezin bûn ne wisa ez bawer im. E mezin in zarok. Ê piçûk hene? Yê piçûk hene. Yê piçûk jî hene. Piskekî piçûk heye ew ji du salî ye. Maşallah. Navê jî Nehîr e. Nehîr. Bira têm çavî de. Nehîr xanim, Nehîr ku mezin ve van vîdeoya sêr ke ne wisa? Ama zaf zor e Nehîr. Felaket e zaf zor zaf. Yanî xwedîkirina wê? Sewaxt e ha ya. Ha. Wala. Dibêjin ya hanî mehanî ada êmanê. Gotineka me wisa ye ku pirî zarok ne tebitî bin yanî. Erê û. Di ser çavan re hatî ser ser re hatî. Îro em hem ji te strana godarî bikin hem jî em ê îro behsa wêneyan bikin, çîrokan bikin. Ez bawer im te jî ji bavê xwe re nas. Xwe tu lîstikvan î te jî. Hem lîstikvan im hem stranbêj im. Di lîstikvaniyê de malûm e yanî divê meriv zanibe rolekî bike ne wisa? Ew rol divê yan bi zaroktiya meriva ve gihîştibe meriva yan jî meriv divê xwe meriv xwe perwerde kiribe. Meriv hem xwe perwerde dike jî hem jî zaroktiya meriv jî tiştekî ku em bêjin ku pêş de tê gele di ewa meriv de hebe yanî. Tabî divê hundirê meriva de hebe. Hundirê meriva tiştek hebe. Saet xweş. Ê her kes jî ber kamerayê nabe komedyen. Dramatîk dikarî bikişînî ema komedyen tiştekî zor e. Milet meriv zor dike. Belê. Cemîl Oste malûm e. Ku we bi xwe bi taybetî wî wek yanî em tev te wek lîstikvan me zanibû, komedyen te zanibû. Me di nava bernameyê de jî me behs kir. Yanî bi xwe wek bêjin li otobêzan de bi taybetî ew kesên ku ji memleket dihatin Îstanbulê, Enqerê, Îzmîrê yanî min bi xwe mesela vîdeoyê te di otobêzan de dîtiye yanî bi saeta me temaşe dikir. Em hînê jê aciz dibûn. Me digot ya heyra ca dawiyê de ez bawer mana gelek kesên ku niha li te temaşe dikin dibêjin yanî Cemîl Oste ya min wek lîstikvanî wisa min cava stranbêj derketiye. Pîşê pîşiya ew ê de. Pîşiya heneka de stranbêj bû. Belê. Di nava hene stranbêja de jî me henek derxist. Xweş bû yanî tiştekî xweş derkete holê de. Belê. Hêjayê min mîkrofona te ketiye, mîkrofona ewa li ber te na na ketiye he. Wê ber te ye mîkrofona te he. Wê girê de ha ha. Na na alvira avira xwe girê de. Ez alîkariya te bikim. Ez alîkariya te bikim bise bise. Ca mêvanekî min dijî hatiye ka biseke ku ka berde. Mêvanekî min dijî hatiye ew mêvanê min malûm e hem wêne hem wênesaz e hem wêneyê hem wêneya dikişîne hem wek bêjin xebatên gelekî zêrîn tu dikî keko Kekê Muharrem Çelik. Bi xwe jî zêr e. Kekê Muharrem Çelik jî îro li stûdyoya me ye. Kekê Muharrem tu çawa yî baş î rehet î înşallah. Gelek spas dikim te Xwedê ji te razî be mala te ava be. Mala te jî ava be. Tamaşevanên xwe jî giya selav dikim bi xêr hatin ewna jî ser serê me re. Tî jî ser çavêm ser serê min re hatî tabî Kekê Muharrem tamaşevanê jî yanî min nava bernameyê de jî behs kir yanî Wênesaz e, wêneyan çêdike, wênevan e, helbestan dinivîsîne, nivîskar e ku pirtûkên wî yê çîroka hene, qeretevicî ye, mamoste ye, li li Rihayê şê li Rihayê serokê şaxa Yeşîlayê ye. Maşallah. Tu tu baş rehetî xebatê te dewam dikin hêjayê min. Sax bî, Xwedê ji te razî be, dewam dikin erê. Ca îro temaşevanê ca niha li pişt min jî hûn dibînin li stûdyoya xwe me xemilandiye wêneyên Muharrem Çelîk maşallah hêjayê min wêneyên ca ji bo zarokan ji bo dîmenên zarokan di nav ewkê de niha wek bêjin çîrokên pirtûkên çîroka jî li ser masa me ne em ê behsa vê mijarê bikin ew kesê ku niha li me temaşe dikin Dayik û bav bi taybetî em ê behsa wêneyan, çîrokan di jiyana zarokan de çi girîngiya wî heye em ê behsa vê yekê bikin. Ez dibêjim û ez bawer im wê ez wê hêvîdar im jî ew ê bernameke xweş ji bo zarokan jî çêbibe. Piştî wî jî dibe ku hûn îhtîmaleke mezin e ku hûn jî divê çîrokan bêjin. Em ê behsa vê yekê bikin. Hêjayê min niha em behsa vê çîroka van tiştên nivisandinê bikin. Yanî Ji ku derê derket? Çawa çêbû? Ez zanim ku keça te Dîlara heye. Dîlara heye hate dinyayê û îndî rihekî dinê di nava te de derket û te jî pê hesiyayî. Çawa dest pê kir vê macerayê? Gelek spas dikim. Xwedê ji te razî be. Wexta ku ez li çûk bûm, te dî ez û diya xwe tenê em li gund bûn. Bavê me jî li bajêr bû. Îja wexta ku ez bi diya xwe re bûm li gunda, Berê televîzyon tune bû li gunda, elektrîk jî tune bû. Belê. Îja hemû wexta ku em ji radiketin şev li gunda ya pîrekê ya jineke hilandî ji me re çîrok digotin bi şev. Belê. Wexta ku çîrok digotin me guhê xwe dida ser hetanî ku diqediya. Îja me digot riya di em ê çito dîsa herin wê saetê gêne dîsa moy çîrokê guhdar kin. Belê. Va wî hawî de ji kete qafê min de ma. Wexta ku min mekteb xwend û ez bûme mamostan û îcar ez ser geda şixulîm dew heyşt dew neh sala ez li memostanê geda bûm. Belê. Ha li wira jî ew gena pirê îsanê temîz in, pirê guneyê wan tune ne, îsanê baqil in, çûçik in, îcar mihtaca te ne. Tu mamostanê wan î, te çi bibê ser wirganî di şora te de ne. Îcar min ji wan re ku wexta min ders dikir û ew dikir îcar min ji wan re digot te çavê xwe qurs kir ez dikê ji we re çîrokê tirkî bêjime. Belê. Ewana serê xwe dane ser siran û radiketin ji xwe re min bi wan re çîrok digotin xweşiya wan pir diçû. Îcar min carê didiya min got vana wanê xweşiya wan dane îcar ez vana bi va çîrokana vana îcar çêkirin bidim. Bira fikra wan çêbe, akademîk başariya wan çêbe, başarili bin. Îcar ku wexta zewicim jî Dîlara Xwedê da min qîza min Sifteh Dîlara ye tevî niha zarokê min e dijîn daha dinêrin Hîra Nûr, Leyla Nûr, Dîdar. Muhammed Sif na bavê me qala me nakê çira qala Dîlara dikiye. Dîlara qîzka min e sifteh bû diye min wexta ku resim dikir Dîlara hero dihat cem min. Belê. Wija ku min resim dikir kaş dikir boyaxê min kaş dikir wê ji destê xwe davitinê ez pê de nediqeherîm min got ez ê vayî jî meşgûlatekê bidimê. Belê. Min rabû kaxit û boyax da ber min got de qîza min tî jî Îja sala wê wê çaxê sal nîvek bû, salek û 7, 10 û 7 meheyînî bû. Min dît dibê eh baba vaya hesp e, vaya mêş e, vaya bûk e, vaya baba ye, vaya ane ye ji xwe re çêdike û leke ye. Salê xwe bû di diya de min got îjar ez hevala min heye, hevala min e mektebê ew jî Necla li akademîsen e. Min got Necla ez kê riya ku dileyara hatiye dinê ye îro doğum gina wê ye. Ez sergiya wê çêkim eceb Xweş bibe nebe. Wele got wê pir xweş bibe. Got tiştekî pir siwa xweş dikir. Yanî heya wê te jî çeneka çêkiribû. Wisa? Ji ê xwe min çêdikir ê. Çêdikir ji xwe. Min xwe ez ez wexta ku diçûm mektebê li ortaoqilê min sergiya xwe bi xwe çêkir. Ew newîna xoca öğretmena min memostena min hebû Newîn Gilloxli. Wayê dest da min, wayê ji min re bû xwedi, wayê boyax û kaxit dane min, wayê ez çê elimand wexta gorê yaşê xwe ez dîsa zû çûm ama Dilara ji dinyayê cîhanê yek e. Ê di salê, gedê di salê nikarin resma çêkin. Wê çaxê me got eceb milet bikene, qerfa bike, bê va çi ye law va zarokê hîn di qundaxê de resm zane bike. Îcar wanê telezon ê ku telezona xebera çêdikin înan nekirin. Got em ê werin mala we, got wê Dîlara li hemper me rûne çêke em ê jî binêrine. Ama hîngan binêrin ka çêdikin. Ha wana çêdikin em ji resimê de zimanê we em dibên va lekesel çalışma. Lekesel tedî min tarîxa sanatê xwendiye, sanat tarîxi mezûnê me. Yani me mekteba wira xwendî. Navê wî de sanata de leke. Ya Dilara ku wexta wana me çêkir me rabû sergiyek ew ê çêkir û bana milet kir û hema dora 40-50 heb gazeteci û televizyon cigî hatin lê êvarê derket ana xebera. Wê çîrokê ji wir dest pê kir û ji wir dewam kir. Jê şûn ve Jê şûva min şev Dilara dikira xew. Wexta ez û wê û diya wê diya wê karê xwe dikira ew dikir diya min jî rehmetê me re bû. Min ku Dilara dikira xew di hemêza xwe min digot qîza min were ji te re çîroka bêm. Min çîroka digot îja jê re bûbû hero bûbû edet. Digot bavo tu kê ka îro ji min re çi dîsa bibê. De îja rabe dîsa Eyşa çûçik ji bê ew Zeyneba dest bi henne ji min re bê. Sepeçî Memoş bibê. Ew Memoş bibê de îşte. Zeyno bibê jê. Zeyno bibê. Pir bûn. Min pêxemberê me jê re digotin, Hezretê Adem jê re digotin. Dora 50 hebî min jê re got. Nê vana min çar tenê ya zikirin. Yaw ev çi hezkirinek e ji meriv ji qîza xwe. Tabî bav ji qîzka hez dikin yanî ne sa. Cemîl Uste. Wê çaxê. Qîz Nehîr wê ne sa ye navê keça te. Niha Nehîr ciyê wê cuda ye ne sa. Belê sa ye. Ca ya yekemîn ca hin zêdetir cuda ye ez bawerim ne sa kekê Mihemed. Qîz ji kura şirîntir e. Allah. Îcar min wirga got şû va min got de îcar ez hûnim vana nûwesînim ez ew resmê wan jî çêkim ez ê vana pirtûk kime. Belê. Bira bav û dê wana jî nola min degerê bi zarokê xwe din. Niha ez vana de ez direk çîrokê nabê me. Ev bên qîzkek hebû navê bavê nabê me. Bavê xwe hebû her şev jê re çîrok digotin. Qîzik navê xwe Dîlara bû. Di vir de du çîrok bi hev re darin. Belê. Du çîrok yek çîrokek Dîlara ye û yek jî îşte ew ê ku tê de ye. Yek jî te çêkiriye mesela. Eywa. Ev vana wî hawî wî di her di bi hev re darin. Wexta ku Murga digot îcar qîzik ewa xwe pir dibû yanî ufqê xwe zêhnê xwe fere dibû bîlgiya xwe pir dibû. Wiha wida min dî pir fayda da. Ana kêkê Muharrem qusura me bike min gotina te birî dema min van van pirtûkê de min do min tevî xwande. Eywa. Yanî di di van çîrokan de ya van hîkayeyan de bi taybetî yanî hem dersek dide ji bo zarokan hem jî bi aweya îslamî yanî ya dînî jî mesela te hinek meseleyan dinêrî mesela te dibêjî bêje xwe tê xwarinê de bêje bismîllah Ya jî wextê ku tu razayî dua bike mesela, bêje elhemdulîlah. Yanî tiştê wisa mesela ji bo ku perwerde, ji bo ku eğîtima zaroka jî were dayînê, tu li vê derê yanî hem çîrok e, hem jî ji dê û bava re mesaj jî hene ez bawer im, ne sa? Hem ji dê û bava re mesaj hene, hem zaro te dî dibê dar biçûk be şekil digire. Belê. Da di wexta ku tu rakevî dikê çito bî, wexta te nan xwar, te berê nan bixwî, tê bi destê xwe kîjanê bixwî, Destê xwe bişoy, dawî dîsa bişoy, bismîllah bê, ji Xwedê re şukur bikî, îja de rabe bi tev û dê û bavê xwe bi dua bike, wî hawî jî rê dikime. Ber tê de lîstikandî jî hene. Mesela divê de îja bavê û Dîlara û diya wê ve rabûn destê xwe bi hev xistin gotin navê vî bi tirkî ebe ye. Dibê ebe lîstin. Ya jî gur û. Pez lîstin. Gur û pez. Îşa me hevdi digirt, min û pîreka xwe û Dilara jî dihate tu bi gur be em jî pez bin de were me bigire. Urganî jî me bi lîstikantî jî tê de hene. Navê lîstikan de jî pênc şeş lîstikantî jî hene, terîfê wan jî hene. Tê bi çi tonî vî çêkê? Tê bilêzî. Eywa. Tebî evana ana malûme fabl mesela ewkek heye wek bêjin tarzek heye fabl mesela heywana dipeyivînin mesela di wan çîrokan de ya jî heywan mesela dibin şeklekî dinê. Di vir de mesela zêdetir di çîrokê te de fabl hene yan tu bi xwe vana çêdikî? Vana temamînen ê qafê min de hatine yanî min ji derkê negirtine. Te bi xwe çêkiriye vana? Min ji xwe re qafê xwe de derxistine wekî din jî pir hene yanî hîn min yaz mesela niha ser telewîzyonê û bilgisayarê Ez ê niha wana jî binivîsinim, resmê wan jî çêkim, wana jî bikim. Îşte zarok wexta televîzyonê nêrî çavê wan xerab bû, çito bû, çiqasî binêrin, îşte wexta televîzyonê çend saet bin, ser wan jî hinek ez kê çêkim. Dana nexweşiya niha pir organî bû. Îşte telefona wexta ku zarok ketine telefonê dê bavê wan çito bû, zarok çito bû, ez ê ser wan jî binivîsim. Mijar vî awî de jî ew serokê me yê li Urfê Miftî Îhsan Açix, Wayî jî Xwedê jê razî be ji vir de selam dikim wayî û midûrê me yê Şerefettîn Turan ê Milli Eğitimê. Wana jî dest dane min, wana jî ez vana ji min re derxistina antina wî çêkirin. Îja got de hevê em bi tev jî herine qirêşa cam zarokê çûçika. Wexta ku em herin jî em wa îşte wana resmana jî bi xwe re dibim û vayê jî bi xwe re dibim. Zaroka dewra 100 hebî li hemper min rûdinin. Rûdinê şûva ez îja ji wan re çîrokê dibêm. Çîrokê dibêm deje dibêm werin sê çarek werine hinda min deje were vayî tev çêkin. Bileyzin yanî. Bileyzin. Ha wê çaxê jî ez pirs dikim. Vayî çi kir, çi got, çito bû? Wana kete qafê wana. Mesela dikê dihinî li Eyûb Pêxember, camiya Eyûb Pêxemberê li ser heb çêlê çûk re min dikê çêkir ez hatime viraya. Ez ê îşallah heftê pêş me îşallah ez ê dîsa dikê vayî çêkim. Hêjeyê min destxweşiya te dikim. Tabî me behsa çîroka bikim bê ka zaroka de min nava bernameyê de min hinek qal kir min got kesekî ku te got ji bo perwerdê ji bo eğîtîmê zarok ku hîn bivin pêşî me dibêje ka diya xwe çi ke diya xwe xêz ke got diya wê porê gevjol be ev çi mesele bû ka dibêje ji min re. Ew ser wexta te got resim çi fayda dide çêla zarok çêla wexta resim çêkin se meri Çi jê fehm dike? Niha em wexta ku resma zarokê çûk resim çêkin em zanin ku ew zaroka çiton ye, îsanekî çiton. Îsanekî nahew e, îsanekî baqil e, îsanekî nexweş e, îsanekî delal e, îsanekî çiton ye. Ez resmê wî wexta ku va resma min nihêrî ez ê him ji rengê wan a, him ji rengê wan, him şeklê wan a, him mezintiya wan a, him çûkiya wan a. Mesela dikarî hinek örneka, mînaka bidî me. Mesela em bêjin zarok Diya xwe mezin çêkir. Mesela te got, te ji zarokê re got, te got qîza min ka resmê diya xwe çêke û ya xwe çêke. Ku mesela em bêjin xwe piçûk çêkir, diya xwe mezin çêkir tê çi manê? Maneka wê heye? Li mektebê jî min pir li urganîk kiriye. Ez bêm çêla re min digot zaroka min digot ji we re kaxit û boya derxin her kes ayla xwe çêkin û wina resma wî jî tê de bin. Û ê ku zarokê ku akademiya wan dişik min jî min dinêrî. Min digot îja ku resmê wan min gî tek tek dinêrî. Ya çêkiriya bavê xwe pir mezin çêkiriye. Demekî di hişê bavê xwe de, hişê de bavê xwe pir mezin e. Wisa zaf mezin e. Yanî bavê xwe pir mezin çêkiriye. Ya ja birê xwe û xwişkê xwe gîl haliyekî bi xwe çûçik çêkiriye li koşekî ye. Vana min nas nakine, nêzikê em nabine, destê xwe navêne min e. Ya jî ew bi xwe li kêleka bavê xwe ye. Ha bav pir jê hez dikiye. Li kêleka diya xwe ye. Ya jî diya xwe Çûçik çêkiriye, diya xwe li mal bav li heqaretê dikiye. Ya jî dê pir mezin çêkiriye, devî wê pir vekirî, va diya min pir şorê dikiye. Ya jî diya xwe çav girtine, çavê diya min nexweş in. Ya jî devê wê girtiye, diya min tew şorê nake. Ê bi xwe jî urganî, ya bi xwe jî pir hereket, hereketê xwe pir bi ser li jor çêkiriye, xwe pir jor dibîniye. Xwe li jêr çêkiribe se însanekî pir ew Qelbê wî şikiyaye nola ku tim lê xistine baskı danêye. Wî hawî de ez resma em dinêre em dixwînin. Yanî vî hawî de psîkolojîk olarak em resma zarokan nas dikin. Ê wekî dî jî zaro wexta ku resim çêkirin fîkra xwe pir dibe, xeyalê xwe pir dibe. Xeyalê xwe pir dibe, fîkra xwe pir dibe, îcar dinya xwe zengîn dibe. Îcar tiştan nas dike, îcar rengan nas dike, navê rengan nas bike, îcar va pêçiyê wana çûçik ê, zarê çûçik nikanin zû zû qelema bigirin yaziyê bikin. Bi xêra wana vana pêçîkê xwe quweta xwe tênê. Wî hawî de jî pir fayde didê. Yanî. Yanî di di van di wan resima de meriv psîkolojiya zaroka zane. Meriv zane ku ew malbat mesela malbateka çawa ye. Dê û bav çawa hereket dikin, tevgerayên wan çawa nin. Yanî di resimê de mesela. Yanî hem ji bo psîkolojiyaya meriv zanibe hem jî ji bo wek bêjin motor öğrenme jî re dibêjin. Motor öğrenme ji bo ku ew qelema girtin tiştê xesas, tiştê piçûçik, tiştê zirav ku were çêkirinê Tabî wêneyê jî ji bo wî gelekî girîng e. Hêja em ê behsa vê meselê dewam bikin. Cemîl Usta me stran da yanî te dilê me peşe vê şeveq şeveqê. Hinekî ev. Em hinekî sivik in. Ev roja şemî ye temaşevanê me ji bira nebêjin heyra wela vê şeveqê em hatine ber ekranê. Rehmetî diya min a ber çavê min. Wela min got diya min ez wanî tim dilê ber çavê min bibînim. Ciya te. Xwedê rehma xwe lê ke wefat kiriye. Erê çar sala ber. Dayika te jî jê hez dikir ne wisa? Pir diya min jî wanî sazbend bû. Ha sazbend bû. Ew kurmancî pir dibû. Bê Allah. Dengê xwe pir zeft baş bû. Heçî kesê ku jî me ber TRT Kurdî temaşe dike em silav vê rêzê xwe ji wan re dişînin. Leylê leylê gula sor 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 leylê leylê gula sor. Pez berdan van zozana, pez berdan van zozana Herro herro herim der, herro herro herim der Pez berdan van zozana, pez berdan van zozana Herro herro herim ber, herro herro herim ber Leylê leylê gula sor, leylê leylê gula sor Leylê leylê gula sor, leylê leylê gula sor. Hey berî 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 avek herî hey berî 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 hey berî avek herî hey berî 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 hey berî avek herî. Weşûme çiyan gejar berî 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 weşûme çiyan gejar berî avek herî min dîbû zeviyê bê av berî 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 min dîbû zeviyê bê av berî avek herî hey berî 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 hey berî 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 hey berî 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 hey berî avek herî. Weşûme zeviyê bê av berî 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 eşûme zeviyê bê av berî avek herî min dîbû zeviyê bê av berî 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 min dîbû zeviyê bê av berî avek herî hey berî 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 hey berî avek herî. Gelek spas. A vêna gelek xweş bû ha. Belê mala we ava. Stranê sivik bêje, stranê wisa bi kêf bêje, kêfa Wele me stranê dîne. sivik jî hene yê ha hinek dilê me bişewtin jî hene. Bijî şîn jî ya me ye, kêf jî ya me ye. Kêf jî ya me ye, şîn jî ya me ye, şayî jî ya me ye. Şayî jî ya me ye. Saeta te xweş be. Mala te ava hevalê Hüseyin. Temaşevanê je tabî di vê navberê de ez mesajê we jî dinêrim yanî mesajê we gelek gelek hatine. Min ji hevalan re got Em ê mesajê we jî em ê biweşînin, meraq nekin. Yanî hê jî mesajê we tên yanî hêvî dikim em biweşînin yanî gelek zêde hatine. Heya ku ji destê me tê em ê van ewkê we jî biweşînin. Muharrem Keke Muhammed jî mesaj şandiye Keke Muhammed. Di vê şeveqê rabûyê hatiye ber ekranê em behsa zaroka dikin tabi malûm e kesê ku zarokê wan hebe li ber ekranê ne. Keko di vê navberê de Keke Muharrem te te helbesta jî pirtûka te û helbesta jî eka dikarî wê nêzîkê bikî. Ev Çilede açılan çiçek. Çilede. Ya dilê me de hema ewk heye ha. Dilê me de hema xemgînî heye yanî. Ne wisa? Ev ev pirtûka ya Muharrem Çelikê ev jî ya helbesta ye ev jî derkete. Hevalên me vêna jî bivînin. Ca tabî min ji Kekê Muharrem rica kir ya min got keko pirtûkê te tev tirkî ne xwe tişta çika yanî helbestê te tirkî ne kurdî tune ne. Ca rabû Xwedê jê razî be nivisand yanî ma do êvarê nivisand ji min re şand yanî whatsappê ji min re şand min got derî kir gelek xweşa min jê re çû te navê helbesta xwe jî ey zarok de rabe te wê daniye helbesteke gelek xweş e ma piçûk e ji ez bixwînim gotî ey zaroko de rabe sibê benda te ye barê giran e Ne wexta girî û lîstikan e yê li hember te bê îman e. Dawiya dinê qebristan e bişxule li ser kitêb û xwedan e wekî bîna şêran e bêhna te bêhna gulan e. Te çi xwe li hev aniye. Ey zarokino bifirin bi hev re bê îman diricife ji tirsa te re destê pêxember ser serê te re Îro bişxule ji bo sibê re. Ya wela saeta te xweş. Hevalên me jî nivisandine Xwedê ji wan razî be. Gelek spas dikim. Waya dew di diya saetê dew di diya şevê min elbisa. Mala te ava be. Me îro malum em behsa em bêjin helbesta em dikin hem helbestan hem çîrokan hem wêneyan em dikin. Cemîlos te îro stranê te jî malum e em ê jî Gelekî wek bêjin serê me bêşê, tu bêjî çima çunkî mesaj dinya xwe hatine tev daxwaz hatine serê min niha bi dêşê yanî îndî kîja îndî kîja îndî kîja herkes herkes behsa tiştekî kirî hineka gotiye şivan bêje hineka gotiye dengbêjî bêje hineka gotiye ji Eyşe Şan bêje Em qet dilê wana naşkînin. hineka Aya saeta we xweş be. Wan qusura me efû kin heta ku ji destê me tê ez ê mesajê we jê zê me bixwîn hevalên me hazir dikin em mesajê we jê biweşînin. Di vê navberê de temaşevanê je me got mijara me çîrok e, çîrvanok in, meselok in, metelok in. Lê ka gel di vê meselê de çi dibêje nizanim gelo win ji zarokên xwe re nizanim çîroka dibêjin yan jî bi çîroka mezin bûne. Lê ka gel çi bersiv daye em temaşe bikin dura me li vê derê bin. We qet ji dê bavê xwe çîrok bihîstiye, di şevbihêrkan de, di şevên dirêj de ji we re çîrok gotine? Herê me çîrok bihîstî ta yanî bê çîrok zaten me nedikirin xewkî. Çîrok çîrokîya nayê bîra me ma ez weke ji min gotiye. Ema nizam yanî an nayê bîra me yanî ê ji min gotî çîrok ji min pir gotinin. Heya vê çaxê jî gotiye heya vê yaşê min re jî gotiye. Diya me ji me re pir negotiye ema pîrê me ji me re pir gotine. Di sabîtiyê de çîroka ji me re got wana pir xweş bûn. Anî hêna jî tê heşê min, cara bi şev neyê heşê min em nikarim rakevim. Pîre hebû, ê ku ma rovî dihat jê digirt, ew ya ez ji wî pir hez dikirim. Çûkaxiyên me çîrok gotine, bapîrkên min wan bo me digot. Me jî guhê xwe dayê, gelek xweş bû. Hingê ev teknolojî çinebû. Teknolojî dema hat ew urf adetê me hemû nema, tişt nema. Berê çirû digotin, oda de bera dibûn, milet em bijîn misafirê yekê vate. Ew gundî tena diçûn bayî misafir rûdinibûn, digot tê gîska me bidî ya tê çirûkek bêjî yan ji bo me yan jî digot tê axê re bo me îşek bikî. Îcar heke çirûk bûya çirûk digot, çirûka wê qayîde digot. Niha tiştê wisa nema niha yanî tu niha diçî meclisekî de xwe her kes destî de têlefonê ye, tu kes kesî re xeber nade. Hema yê ketiye înternetê, yê ketiye websitê, yê ketiye medyayê. Zemanê kalkê me de bû me çêrû digotin, me kilam digotin, em he. Bazen ceyran tu çû em devan tu nişt û me çêrû digotin, behsê zemanê berê dikirin, behsê muhaciriyê dikirin. Belê nihe zeman wesa de giş bûye. Piçûkê 35 salî ev salî baxliyê telefonê ne, telefon tu diçî tu rûni, tu du kelê kilaman dike, her kesê telefonê yükse dest xwe, kes ger kesî xeber nade êdî, telefonê teknolojiyê êdî çûnûhatin xira kiriye. Zeman zehf de giş kiriye. Wextê zartiya me de mezin wextê dîwanekî dirûniştin, sohbetek dikirin, masal anlatmış dikirin, tev genç, mezin hemû guhdariya wan dikirin. Berê çîrok hebû ser beziganiyê digotin, ser mêraniyê digotin, yanî behsa heywana dikirin, behsa hespa dikirin, behsa hespê kihêlan dikirin, behsa axa dikirin, bega dikirin. Berê zivistana televîzyon tune bû, înternet tune bû, mezinê me ji me re çîroka digotin. Qala hirça dikirin, qala dewara dikirin, qala gameşkaranê dikirin. Zivistan serma derbas dibû. Aniha wisa nîşt. Aniha her tişt bûye înternet, televîzyon. Êvara her kes rûdine ji xwe înternet ve ê dibe. Wextekî mesela mezinê me. Diya me, kalkê me, pîrikê me yanî wextekî zemanê xwe êvara bi bi çîroka, bi xeberê tarîhî bi wan derbas dikirin. Mesele bo pîrê min Mîso hebî. Êk çêrûk diçût rînişt serê heyvê, rînişt digot serê heyvê heto dîso digo heyvoz. Dî êk çêrûk xiloz nedibî. Se çêrûgo Feyrûşa hebî, çêrûgo Rûstemê Zor hebî, çêrûgo Honû Reşîd û Behlîl hebî, çêrûgo ez bêjim te Ebû Qosim hebî yê Yemenê, ez bêjim te çêrûgên hûlê digotin Cono Heyvgê ev çêrûk xiloz nedibî. Ê çîrok hene çin zemanê çîrok e ez ne xweş ta wexta çîrokan e. Tamam wextê çîrokan nê lê mesela mezinê we cara negotiye. Bela gotiye gi bîra me ve tira xwe me dixilike hene ez bîra me ev gavî misayt nine. Ew di piçûktiyê de man, em wana mezin bûne, derdê me daha giran bûne. Belê çêrokê kurdî bîn wekî rêvebirîkê miletê kurd e. Zarok zanangahiya me ya zarokî jî ji çêrokê kurdî Em weke dîrokê em pê hişyar dibin, zana dibin. Ev jî rêberiyekî pêşke rênaskirinekî me Kurda ji kiçika heta mezina çêrok gelî pêwîst e, gelî girîng e. Mezinê we mesela piçûktiyê de ji we re çîrok gotine? Zawa gotiye de hema ez wana nizanim kî çîrokê ji berê zaroktirê re me re digot erê tevê. Piçûktiya we de kî ji we re çîrok digot? Kê? Cîranê me ye ke û meriyakî mezin wiha pê mû. Wî ji me re behsa çîroka dikir. Mezinê we ji we re çîrok digot? Çîrokan ji me re digotin, du heb apên min çûn rehmetê wan re kilama digotin û mezin hebûn dihatin bo terbiyetê, bo aîleyê, bin her tişt erf edet. Em aîlece em 40 ma em di malê de 40 heb bûn. 40 heb bûn di malê de roja kesî xelî kesî nekişa. Dawiya heftê dewam dike di veterê de yanî we jî godarî kir yanî malbat zêdetir dibêjin çi? Dayik û bav dibêjin çi? Dibêjin yanî vê teknolojiyê ketiye jiyana me êdî em ne çîrok maye, wextê çîroka xilas bûye. Ev ana xwedê ji te re zî Cemîl Uste tu rast ji me re bêje. Ana em bi xwe bi xwe ne. Wele bi xwedê. Yanî bavê te ji te re çîroka nedigote? Ez piçûk bûm yanî ez şanzdeh hevdeh salî bûm. Bavê min em li Kuwata li gund bûn, rojê me re çîrokek digot. Heta biharê 30, 40, 50 çîrok me re digot rojê yek. Me re digot êvara me pê xilas dibû. Îja niha em zara xwe nane kêleka xwe ez jê re. Dana diwêjî hîç qet. Na Xwedê hê min negotiye. Ê televîzyon nahêle. Înternet nahêle, telefon nahêle ku meriv zara xwe re xeber de. Yanî mesela gelek gelek fotraf hene wisa dibêjin wisa her kes destî we de ew ke dibêjin fotraf dikişin yek mesela ew jî destî wî de fotraf hene dibêjin ka dibêjin ka sohbeta me binêre yanî her kes sohbet dikin tev telefonê re ne. Tabî ev vê telefonê malûm e yanî jiyana me guhart lê ev jî rastiyeka me ye divê em jî Vê zanibe em çawa meriv bi kar tîne yanî ne wisa? Cî vî jî heye ema yanî gele meriv yanî bi zara xwe re zêde anha Eleqedar jî bibe. Eleqedar be. Em êvarê çine malê herekî me xwe dide koşekê em bi têlefona xeber didin, têlefona yaz dikin, dinivîsin. Îca em bi zara xwe re eleqe ku nabin ew jî êdî tiştekî hin nadin ji me. Belê. Xebera te. Ji bo yekê gele em zara xwe re mijûl bin. Ana mamoste Muharrem ez vê yekê ji te bipirsim. Niha îndî me behsa telefona kir em me vê me vê meselê de em dewam bikin. Niha kesên ku berê yanî dayik diya me, bavê me ji me re çîroka digotin. Şeveqê çîrokên bi Mîrze Meheme ez mezin bûme mesela. Lê ke ana em naxwînin. Ne ji zarokê xwe re em dixwînin ne kesek ji me re dibêje ya jî em meriv pêşniyaz nake. Yanî teknolojî yanî jiyan guherî ya rast. Çi di hundirê meriva de diguhere? Yanî Yên berê çawa bûn niha çawa in yanî zarokên me çi ferqiyeteka wan heye di vê serdemê de? Me nola heval gotî wexta ku niha me deger neda zarokê xwe me pê re wext derbas nekir ew zaroka bi tenê dimîne. Ew jî dikeve çi telefonê, bilgisayarê, înternetê wexta xwe zeft bi wir re derbas dike ja bi wir re ji nexweşî tênê. Nexweşî bi pê re tên hevalê pîs digire ehlaqê pîs di wir de digire. Îja wexta ku tu Muhebeta xwe ku te bi çelê xwe re zarokê xwe re wexit derbas nekir, ew ha îca dare bîşê xerab dikeve. Niha em jî li ser hîva keskê yanî hêşîlayê em ser vî awî jî dişuxulin. Em dibin em ne li hemper telefonan in, ne li hemper bilgisayaran in. Em dibin wayî bi zanibe bişuxulîne. Mesela çiqasî dikê tu royê bişuxulînî, çi wext bişuxulî, Yanî royê saetekê derbas neke, wexta ku zarê we çûn ser televîzyonê û ser bîlgisayarê û ser telefona, bira li ber çavê dê bavê xwe be. Bira bi dizê xwe neke xaniyekî bi tenê nenêre. Ew tu nizanî ku çira ye. Îja tu jî bi zarokê xwe re wextê derbas ke, pê re here parqa, pê re here çarşiyê, pê re here nav miletê xwe. Ê dê û bav haca xwe tune bin û zarok jî xwe re serî xwe tenê bin. Jiyan wana jî muhtac e ku kes ji wan hez bike, bi wan re şorê bike, eleqê bide û wexta ku wirdaniyê jî nedî, îja bi xwe dere bi hevalê xwe yê qasî xwe re. Ê hevalê pîs jî tiştê pîs xerab dike ber wana, mecbûr ew jî seba ku wana jê nav xwe kin, bi hev re rabin rûnin, wan jî xwe nola wan dike. Ana malûm e tevî çîroka de meriv hînê meriv ji xwe re xeyala çêdike. Niha bifikirin kesekî ji me re tiştekî bêje, meriv wî di hişê xwe de Meriv wî çê dike ne wisa? Mesela Mîrza Mihemed ber çavê min yanî kesekî mezin bû, kesekî dirêj bû, kesekî lihevhatî bû, bi qewet bû, porî û reş bûn. Lê mesela gözlük ber çavî, ber çav ber çavî tune bû. Hema zaroktiyê de sene Mesela min bi xwe vîna çê kir. Niha çîrok xeyalên me jî mezin dikin. Kesê ku xeyalî wî hebin di pêşerojê xwe tê ku mezin dibe zêdetir li ser piyê xwe disekine. Yanî qerarî wî çê dibin. Niha ka bibe ca îndî ne her telefon e û destê me de ye, ne xeyal mezin dibe, ne xeyal çê dibe. Tişta ku tu niha di zara re bêjî dikeve aqilê wan a zanî. Em bêjin ku hevdeh hejdeh salî bû dî nakeve aqilê zarokê tiştê. Wela divê te ji nehîr re ji aniha ve tu bêjî wî çaxê. Ew ser xeyalê ez te tiştekî bêjim, wexta ku Fatîh Sultan çûçik bû, çar salî bû, xeyala wî tim digot ez kê Îstanbulê bi dest xwe xim. Ji Bîzansê bistînim. Xeyala wî tim wabû, lîstantira wî tim wabû. Ser wê xeyalê mezin bû, wexta ku mezin bû jî rastînê xeyala xwe çêkir. Wexta rehmetê Erbakan jî xeyala xwe çi digot, got ez kê wanî çêkim, wanî çêkim. Tim xeyalê mezin didane ber xwe. Wexta ku milet got ya va dîn e, va çi ye, va tiştê pir mezin dibe ye. Yanî ev baş e mesela meriv xeyalê xwe mezin bike. Xeyalana îca tu dimêdî hat çêdibû. Îro min elhamdulillah Tirkiya me serokê me gî fikra Erbakan da û gotina wî bûn. Wê got riyek were îsanê ku pîrekê bi destmal got ê dinê selamê lê bidin. Me digot xoce eceb çira werga dibê ye ji. Ê niha îro va riya ye. Niha xeyala tu nekî tu nikanî pêş te herî. Tu nikanî tiştekî çêkî. Mecbûr xeyal dikê tu çêkî. Ê xeyalê jî ê pir û pir bi zehf Çûkiyayî ye. Ê bi çûkayî jî ku te deger neda wî zarokê xwe, te çekira halekî, te nola paçekî li holekê hîşt, ew e jî here bi hevalê pîs kefe, ew jî here ê ku dikê bi wî re. Yardimê wî din destê xwe bû din here cem wana. Loma nê. Ana kekê Muharrem mesela te bi xwe xeyalên zarokan yanî çîrokan te kiriye resim. Yanî mesela kesekî ku xeyaleka wî hebe ya jî hîkayekeke wî hebe, çîrokeke wî hebe em bêjin te wana hemî kiriye resim. Yanî bi resimê meriv dibîne. Tebî ev jî ji bo zarokekî mesela ji bo hem xeyalê xwe hem jî ji bo dîtinê, dîtina wî wek bêjin pêşniyazek e. Yanî Wek bêjin serkeftineka dinê dikeve destî wî. Wêne me bas kir bi taybetî kesê ku bi wêneyê eleqedar bibe divê me got hem motor motor becerî heye hem meriv tiştên wisa xesas zarokên wisa tiştên xesas dikin evana dikevin rê wî. Lê kesê ku bi çîroka jî mezin be her wiha xeyalî wî jî çêdibin. Kesê ku li dû xeyalê xwe here yanî dibe ku wek Fatîh Sultan Mehmet wek Erbakan ku li dinyayê de gelek mînakên din jî hene, wek wan jî dibe. Di vir de rola dê û bav çi ye? Rola dê û bav însanekê dikê xwe zanibe. Di wexta. Mamosteyê yekemîn dayik e, ne wisa? Erê dayik ji gî ji xwe pirtir e. Ji xwe barê giran jî li ser wê ye. Barê giran li ser wê ye û diya Bediuzeman Seîdê Nûrsî. Ew ku Bediuzeman kire Bediuzeman diya wî bû. Belê. Wexta ku şîrê xwe didayê Quran dixwand, bi avdas dikir, bê avdas nedikire himêza xwe, wexta ku digiriya bi bismillah bi zikir hêl dikir, wîha wî de dê fitrata wî dare ser zaroka. Zaten zarok jî hetanî şeş sala, şeş sala çûn ve êdî pir ew nabe. Pir şeş sala ewa wî çêdibe, fîkra wî çêdibe. Wexta şeş sala pir û pir önemli ye, qîmeta wî pir e. Wê çaxê tu dikê bi helmînê heramiyê, helaliyê, durustlixiyê, ona jê re bişînê pêxemberê wî jê re fehm bikî, xwendinê tinê û fîkra wî mezin bikî, wirganî wirganî wê rabe. Însanê niha ku xerab jî, fîkra xwe yê ku xerab be jî bi çûkiyê de tim ser wî hawî rabiyê. Tu dinêrî hinek hene Herbî û cenga danin lîsên ra zeht zerarê dineysin wana jî bi wê fikrê rabûne. Mesela ew rind nas dikim hevalkekî min hebû pîrka wî û xwediyê wî tim bi şer ew kirin. Bavê wî kuştibûn digot tiyê rabî tiyê rabî xûna bavê xwe rakî nizam çi bikî ew lawka rabû rastî nij wirika. Di niha bi çi to fikrê zarên xwe çêkî se wê wirganî herî. Ê wê çaxê Mesela têkoşîna li dijî tiryakê, mesela em navê wan nebêjin ya mesela çixare ya jî em bêjin tiştên mesela kîmyevî yên ku bağımlılık mesela di hundirê me tiştên tiryak yanî. Wê çaxê van çîrokên ku li dijî tiryakê, dijî van tiştên xirab mesela wan tiştên ku dikişînin, tiştên ku tên bikaranîn wê çaxê van çîrokên ku werin çêkirinê, werin sazkirinê, werin xêzkirinê Ji bo zarokan jî gelekî baş e ji bo Niha zemanê xwe wê pê niha me mesela çîrokê çîrokê re zarokê xwe hûn li kêleka xwe rûnişkandî bidî saetê te kê didî saetê te wê zarokê te bi te re wexta xwe here. Ku tu wexta ku te deger neda kê te pê re şor nekir ew ê derê here. Tî wel ber destê te be gule te ke. Hînê te jî niha ez vira dibê me ji te de dîlan re binêre di eydê de çûne cem xwediyê xwe ye. Destê xwe hel nekirine, çito destê mezinê xwe maç kirine, de rabe ti jî bike, me urganî dikir jî. Ya îro eydê, sibe eydê, wext wexta muweya zikir berî eydê bû. Tiştê berê daha xweş bû. Ew wiha wî de ew jî dike fikra xwe. Belê. Te got tiştê berê xweş bû, çi xweş bû mesela Em tiştê bêjin berê? em zar bûn, em çar pênc hev heval dikişine hev, em diçûn ser kevira, kevirê selhene yê Çiyê. Belê. Em çûn me kevirek da destê xwe, me ser kevir lê da lê da lê da hene derket. Hene. Hene me destê xwe da, me Ew kevir hene destê xwe qiroşk em da. dibin. Li bajarê Rihayê me digot Ser hene kevira. qiroşkerê. Ama derbaziya me wî çaxî zehf xweş bû. Erê erê me jî wiha Yanî kir. dinya de tamek wisa tune. Wa hene dikuta, me sabûn jî dikirê. Erê. Me çû ew dikir lê da kevir, ji kevir hene derdixist, li destê xwe dixist. Em nê dixistin da. Saetkekî destê te sor dibû dîsa wî dijê diçû ama pir xweş bû. Pêra tu wexta te diçû. Wext çi hem wext diçe hem jî demên xweş ku tirkî jê re dibêjin kalîtelî zeman. Demên bi kalîte ku meriv bi hevdu re derbas dibike. Te behsa kevin kir, ceyde divê straneka kevin jî em bêjin. Malûm e stranên berê jî tevek wek nesîhet, wek dîrokê tîne ber çavê meriva. Mesela dengbêjiya da zêdetir. Ne wisa? Em bêjin Tam te dengbêjî hazir kiriye nekiriye hema wisa bi bi ew çêbû ama. Sixintî tune. Wey saeta te xweş. Yeka wisa ji dil û can ku ew temaşevanên me daxwazê wan zêdetir jî ser dengbêjiyê ne Em daxwazê temaşevana bîne cî. Em wana dikin. Ya Allah. Ez nexweşim gewra min ê. Ez nexweşim gewra min ê. Hîro min got were ser min ê li min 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 li min. Gewra min min got ez nexweş im. Were ser min Tu yê teya li hifê rake ji werî şûnda rexe ber min Li min li min li min li min li min li min Ez xiramelim yemayê Ez tobedarim yemayê Weva serê çend salê min ez ê welatê xwe de ketime. Min ê terka welatê xwe kiriye. Ax, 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 ax çi ferma erebê ye. Dilo ez bimirim dilo hewar li vê payîzê li vê payîzê dilo hewar li vê payîzê Turba min kolin dilo hewar bin dara guzê bin dara guzê dilo hewar bin dara guzê. Dilo ez bimirim dilo hewar li vê biharê li vê biharê dilo hewar li vê biharê Tirba min çêkin dilo hewar li bin vê darê li bin vê darê dilo hewar li bin vê darê Mirin xweş e wax dilo hewar li milkê bavê milkê bavê milkê merdane li milkê bavê Mirin xweş e wax dilo hewar li milkê bavê milkê bavê milkê merdane li milkê bavê. Cemîl Osta mala te ava be. Bi taybetî li Îstenbolê niha gelek temaşevanên me hene li me temaşe dikin ew jî mesaj şandine. Em jî silavê xwe ji Îstenbolê re miletê xwe re hemûşka re dişînin. Heçî ku me temaşeyî dike. Xwedê ji te razî be yaw maşallah heyranê te hene ha. Gelek spas mala wan ava. Min ê mesela gotiye çi ez ji kekê Hesênê ji Mûşê me Vedat Bernama me pîroz kiriye. Mehmet Alî Tunç li Esenyurdê li Qiraçê gotine niha em li qehwexanê li we temaşe dikin. Silav û rêz. Allah Allah. Xatiyam Zînê jî vê şevaqê ew jî li me temaşe dike. Xwedê jê razî be te me destê te xatî. Ser çav bin. Gelek mesaj hatine. Me ranekin ez ê mesajê we hemiyan di dawiya bernamê de ez ê bidim. Ez ê derxim ser ekranê. Qa meraq nekin. Hineka nivsandê gotiye ku tu dibêjî mesajê xwe bişîne weşîne tu jî naweşînî. Welleh mafdar e lê ez ê biweşînim. Qe meraq nekin. Mijara me li ser zarokan e. Malûm e zarok pêşerojên me ne. Zarok pêşeroja gelê me ye, pêşeroja welatê me ye, pêşeroja dinyayê ye. Divê meriv xwedî li zarokê xwe derkeve. Helbet ji bo ku meriv zarokê xwe xwedî derkeve jî divê meriv bi wan re eleqeder bibe. Ne wisa ye? Kekê Muharrem, tu jî malûm e li Dîlara Dî Dilara. Dilara. Dilara re tu gelek eleqeder bûyî. Qehir ne. Qîzka min e dilê Fatma Dîdar, Dîdar em dibên. Ewa jî pir e bi zeft dibê çira tu pir qala wê dikê. Niha ewna jî li hember me niha li binêr ne. Diyam jî em 11 heb zarok in cana birayê me wana xwişkê me henekê xwe bi diyam dibêjin yanî diyam tu ferq û mêliyê dixî nava me re heyra Xwedê ji te razî tu jî firq û mêliyê nexe nava zarokê xwe. Hinek ji ber me ve ama şîrîntir in. Waya sifteh bû. Na ez cem piştî ya sifteh ya dawiyê. Ya yekem ha ya dawî jî. Ya dawî ew jî şîrîn e. Ew jî şîrîn e lê nehêl ya dawî ye. Wexta wan orta wan de pir zeman tune yê min loma giha me me qasî hev in. Nêzîkî hev dû ne. Erê nêzîkî hev ortê de du sal sê sal hene. Kekê Muharrem wisa meriv ew kê xwe kom ke vê mijara xwe meriv kom ke. Herî dawî meriv çi dikare li vê meselê zêde bike. Malûm e li ser wêneyan te 15 tirmehê jî te ser 15 tirmehê jî te dîsa wêneyek te her wiha te nivisande. Ket wî ez wêneyê 15 tirmehê jî ez nîşan bidim. Wêneyên 15 tirmehê dîsa yanî bangê zikakê ku dike. Mustafa te dikarî jî mî de jî vînî bireke ezîz. Di vir de jî te wêneya saz wek bêjin te xêz kiriye. Bi taybetî derdê xwe, kulê xwe gelek hunermend hene. Mesela Şivan Perwan çi dibêje? Dibêje ez dema derdê min çêdibe ez radikim tembûra xwe datînim ser çoka xwe jê re dibêjim derdê xwe. Ca kesekî ku mesela tu derdê xwe, kulê xwe, êşa xwe ya jî em bêjin tiştekî ku tu bêjî tu bi wêneyan, tu bi fotrafan, tu bi resimê tu dibêjî. Her kes hunereke wî heye û bi hunerekî jî dibêje. Malûm e meriv hunerê jî bêje ew tesîreke zêdetir jî li ser zaroka dike. Ez bawer im. Ne wisa kekê Muharrem? Pirsa te ye. Ez pirsa dawî ji te bikim lê li Rihayê malûm e hem ji bo zarokan tu pêşaneya sergiya jî tu vedikî. Ev bû 26 sergiyê te ne wisa? Ê şexsê min 26. 26 sergî te vekir. Di wir de dê û bav tên mesela, dê û bav tên. Bi kurtasî tu ji me re bêjî. Yanî tu çi dibînî dê û bava de? Yanî tên dibînî eleqeya wan zêde ye, dibêjin ha xweziya em jî me jî çêkirina yan jî çi li wê derê ji te re zêdetir tê gotinê? Wexta ku min hin çêdikirin resim, pir însan li bajarê me, welatê me pir nizabûn. Yanî dawiyê de dî ku xweş dariye û însan degerê didiye ser van disekinê, Îca milet jî zarokê xwe şandin. Wî awî de min pir destê zaroka jî girtiye. Yanî tenê tem ser Dîlara ne, telebê xwe jî, öğrencê xwe jî min ser wan jî pir sergiyê wan çêkirin, wana jî min rê kire ber. Min du sê kişandine akademîsyen, hinek bûne resim öğretmeni. Maşallah. Wekî dijî min qîzkek hebû, min pênc yanî ilkokul beşinci sinif em dên. Beşinci sinif dixwend, min got wina sergiya wê diya wê got va sergi çi ye? Got, min got tu tiştekî qarş min de, tu tenê meriyê xwe rake were. Min got ev xesteci ê midûrê serokê me Milli Eğitimê wana gişkî ez ê hûnime. Tu were û ez kêş qîzka te re sergê vekim resmê wî pir xweş e. Weya jî pêşiya wê qîzkê vebû. Dest xweş. A dawî de ew jî li ser wan sekinî. Niha yek dikê mecbûr rê rabane Hîsên ke. Wexta ku dê bav hatin wana jî him fikra wan tê Him jî dinêrin dibê ha va geleceğê zariyê me yên. Saet xweş. Zarê me jî wê vî halî de. Mesela nola te gotî ez derdê xwe bi resm dibêm, resmên min jî îcar ne şexsê ku tersê îslamiyê ne. Ew soyît in gişkî. Min ser vana mekteb xwendiye, mesela vaya li Filîstînê, Filîstînê wexta ku li misilman kuştine dibê me binêre xwe zanibin wê dîsa Osmaniyê were, wê dîsa şerîet û îslamiyê were, wê em ê Bi qilica warne we ye. Yanî bi resima meriv dikare mesajan bişîne, meriv dikare eğitim bide, meriv dikare yanî meriv bi karekî hunerê, bi karekî sinetê aslında meriv dikare vî bike. Tu jî bi resimê dikê. Kê kê mare mala te ava be, Xwedê ji te razî be, Xwedê kêmaniya te jî nede. Xwedê ji te razî be jar. Tu değereke gelekî mezin î, gelekî xweş î li ber çavayî. Xwedê. Wek bêjin hêzek û qeweteka zêde bide te ku tu van xebatên xwe jî disa dewam bikî. Mala te ava be te hatî îro stûdyoya min. Ez tamaşevanê me gişka selam dikim dîsa pîreka min jî Nalan Perme ye. Waliyê me Abdullah Erên wana gişkê selam dikim sevgiya xwe ji wan re dişînim. Ser çava ser sera Xwedê ji te razî be. Cemîl Oste jî îro stûdyan bû. Mala te ava. Mêvanên bû. Mala te jî ava be ser çava. Mêvanê xwe jî ez hevalê Hesen gelek spas dikim. Eva du car ez dime mêvanê te. Ser çava ser. Malbata me jî me temaşe dike silavê xwe rêzê xwe wan re dişînim. Xwedê ji te razî be. Dest dest xweşiya te. Em ê muzîkek em ê xilas bikin. Eka wisa eka wisa ortance yanî. He ortance. Ortance. Temaşevanên hêja îro cematin dawiya bernameyê sibê saet nihan de dîsa ez ê li hemberê we bim dîsa bi mijareka têr û tije em ê li hemberê hevdu bin. Bi dengê Cemîl Oste em ê xatir ji we bixwazin lê wê fotrafê we derkevin. Hûn jî li bendê bin. Mala we ava be heta vê saetê we li me temaşe kir. Bivînin di xêr û xweşiyê de. Em di xatirê we. Ez zêr karim lê lê zêr dizanim lê hey lê lê wî lê lê sedam lê lê Ez zêr karim lê lê zêr dizanim lê hey lê lê wî lê lê sedam lê lê Ez bülbülim lê lê Gul dizanim lê hey lê lê wî lê lê sebram lê lê Ez aşiqim lê lê dil dizanim lê hey lê lê wî lê lê sebram lê lê Ez aşiqim lê lê dil dizanim lê hey lê lê wî lê lê sebram lê lê. Te bi fîstanê sor lê bejna xwe kir lê hey lê lê wî lê lê sebram lê lê Min li pencerê lê lê temaşe kir lê hey lê lê wî lê lê sebram lê lê Min li pencerê lê lê temaşe kir lê hey lê lê wî lê lê sebram lê lê Tu bi ya min bû lê lê Xwedê nekir lê hey lê lê wî lê lê sebram lê lê Tu biya min bû lê lê Xwedê nekir lê hey lê lê wî lê lê sebram lê lê. Ez zêr karim lê lê zêr dizanim lê hey lê lê wî lê lê sebram lê lê Ez bülbülim lê lê gul dizanim lê hey lê lê wî lê lê sebram lê lê Ez aşiqim lê lê dil dizanim lê hey lê lê wî lê lê sebram lê lê.